Ji Arkê silav li we bin temaşevanên birêz bultena demjimêr 6 ya taybet Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dest pê dike û ev jî sernûçeyên wê ne. Kamîran Haco ragihand dê nêzîk gavên cidî û berpirsyarane ji bo yekrêziyê li Rojavayê Kurdistanê bêne avêtin. Rûsyê piştevanê mafên Kurda di Sûriya nû de ye. Li bajarê Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê mayîneke çandî teqiya û di encamê de sivîlek hate kuştin. Dewriyên Amerîkî li gundewarê bajarê Dêrikê û yên Rûsî li gundewarê Idlibê bi rê ve diçin. Dubare silav. Kamîran Haco dibêje ku însiyatîva Mezlûm Ebdê erênî ye û hîna diyalog û danûstandin berdewam in. Pêwîst e gavên pêşerojê bi cidî û berpirsyarane werine avêtin. Û ev gavê ku ji ji rexê dî ve tê avêtin em gelek pozîtîv bînin. Baş e yani tiştekî baş bûye. Taybet ji aliyê Mezlûm ve ew însiyatîveke wî hebû. Em dibînin di ciwa rast de yani di xeta rast de hêj kêmayî ve. Ne bê kêmayî ye tiştekî bê kêmayî nîne. Lê pêwîst e gavê peyre bêne avêtin. Hinekî di va mesela de kûrtir em rawestin. Dîtinê me yê siyasî cuda ne. Pirsa rêveberiyê heye, pirsê dî hene, gelek pirs hene ku mirov pêwîst e li ser wa biaxivê da ji kêmayî ve Kurd bi hev re zanibin wê berê xwe dine ku. Heger me li hevdû kir li ser programekî siyasî, ser dîtineke siyasî, ji ber cudabûn hene di nav me wa de. Cihê me cuda ne, em cihekî ne û cihekî dî ne. Ev ne hemû pêwîstî bi danûstandinê û bi danûstandinê kûr hene bi rastî, ne hema bi tenê silavek û paşê ne. Na, wext jî belkî ne li aliyê me ye jî û ne li aliyê wa ye jî. Em di vê meseleyê de cidî ne û ez bawerim nêzîk wê gavna gelekî bi berpirsiyarîtî ê navêtin. Li taxa Eşrefiyê ya Helebê çekdarên PYD'ê dermansazekî Kurd revand. Tevî derbasbûna du heyvan li ser revandina wî lê hîn jî tu agahî li ser tune ne. Ragihandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Libnanê belav kir. Ji beriya du heyvan ve dermansaz Xêriddîn Îbo yê ji gundê Meydankê yê bi ser navçeya Şira ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve ji aliyê PYD'ê ve li ser rêbendeke taxa Eşrefiyê hatiye revandin. Heman jêderê da zanîn, tevî hevjîna wî lêgerîn û lêpirsîn li cem esayîşa PYD'ê li her du taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd kiriye, lê tu agahî bi dest xwe ve nexistin. Ragihandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tekez kiriye, dermansazê Kurd li cem esayîşê ye, nahêlin tu kes wî bibîne yan jî seredana wî bike. Taxa Eşrefiyê yek ji taxên Helebê ye, piraniya neşteciyên wê Kurd in û di bin destê PYD'ê de ye. Em li taxa Şêx Meqsûd bimînin. Li Helebê li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê çekdarên PYD'ê çalakvanekî Kurd di warê mirovî de kar dikir serbest berda. Jêderên xwecehî ji nava ji taxa Şêx Meqsûd ji Arkê re ragihandin, doh çekdarên PYD'ê çalakvan Mihemed Kebek piştî çend rojan ji revandinê serbest berda. Çalakvan Mihemed Kebek xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye û di alîkariya malbatên hejar li taxê de kar dikir, bi taybetiyên xwedan pêdiviyên taybet û kêm endam. Kamîran Haco, Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ragihand ku di civînê de bi giştî rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê hate gotûbêjkirin. Şanda Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê dilxweşiya xwe bi hebûna hêzên Rûsî li Rojavayê Kurdistanê nîşan da û bi jêdera ewlehiyê zanî. Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê naveroka civîna şanda Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê li gel Mixaîl Bogdanov, Serokê Rûsya bo Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqê aşkere kir. Kamîran Haço Serokê Ofîsê Peywendiya Derve ya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê ragihand ku di civînê de bi giştî rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê hate gotûbêjkirin û şandina Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê dilxweşiya xwe bi hebûna hêzên Rûsî li Rojavayê Kurdistanê nîşan da û bi jêdera ewlehî zanî. Herwiha Kamîran Haço da zanîn ku di civînê de behsa dawî pêşhateyên û guhertinên deverê hate kirin û şanda ENKS'ê metirsiya xwe ji pêşhateyên nû û metirsîdar da xuyakirin, lê Mixaîl Bogdanov tekez kir ku tu pêşhateyên metirsîdar li deverê dirust nabin. Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê got jî. ku Mîxaîl Bogdanov piştevanê xwe ji bo mafên Kurdan û hemû pêkhateyên olî û netewî di çarçoveya biryarên navdewletî de da xuyakirin û ji aliyê xwe ve Mîxaîl Bogdanov şandeyê Serokê Rûsya bo Rojhilata Navîn û cîgerê Serokê Rûsya piştî bi dawî hatina civînê wî li gel şanda Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê di lêdwaneke rojnamevanî de tekez li ser yekbûna helwêsta Kurd li Kurdistana Sûriyê kir. Tahir Sfok endamê Komîta Derve Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê di kongirekî rojnamevanî de ragihand ku çendîn mijarên giring di civîna şanda Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê û Mîxaîl Bogdanov re hate gotûbêjkirin. Bogdanov daxwaz kir ku aliyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê yek helwêst bin. Belê, temaşevanên hêja li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê bi giştî û yekbûna helwêsta Kurdî bi taybetî zê vê mijarê li gel mêvanê xwe Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê guftûgo bikim. Niha ew jî li Stûdya Arkê bi me re amade ye. Birêz tu bi xêr hatî Stûdya Arkê. Berî ku ez derbasî mijara xwe ya sereke bim ew jî yekbûna helwêsta Kurdî ye. Ez dixwazim em hindekî li ser Civîn yan jî hevdîtina ku doh li Herêma Kurdistanê navbera Mîxaîl Bogdanov, şandeyê Serokê Rûsyê ji bo Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqa ku di heman demê de cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê ye û Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKS'ê bikim. Tu çawa vê hevdîtinê dinirxîne, tu dixwîne? Di vê qonaxa derbasbûyî dikin kin de Encumena Niştimanî Kurdî gelek dîdarê giring kirin. Li gel hemî aliyên navdewletî, gel Amerîkana, Nûnerê taybet yê Trump James Jeffrey, herwesa mesûla mîlefa Sûrî di li gel opozisyonê û bal Wezareta Xederva ya Amerîka de Zehra, herwesa li gel Bogdanov cêgirê Wezîrê Xarica Rûsya, Encumena Niştîmanî Kurdî tekez dike nêrîna wê, helwêsta wê derbarî Têkiliyên çak û çarak û bi warê diplomasî û siyasî de li gel hemî va aliyan ji bo piştgiriya va aliyan ji bo metirsî li ser miletê me kêm bibe, sivik bibe. Her wesa piştevaniya qediya me û kêşeya kurdî û miletê me bikin di bibore di nav opozisyonê de, di pêşeroja Sûriyê de, di warê destûrê de piştevaniya me bê kirin ser van asta. Doh şanda Encûmenê ya ku li Ofîsa Peywendiyê ji Derve ya Encûmena Niştîmanî Kurdî li gel Cêgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Bogdanov seredaneke taybet hatibû Kurdistana Iraqê. Li ser heman mijara Rûsya roleke giring heye. Rûsya nêrînek wê taybet heye derbarî Rûsya em lehz em dê dinerin ku Hinek di nêrînê wê de helwêsteke siyasî heye derbarî mafê neteweyên cuda cuda di hundirê pêkhatên Sûriye bi giştî herwesa pêkhata kurdî bi taybet ve mafê miletê kurd. Em miletek in, kêşeyek me heye, qediyek me heye û heq hiqûqên me jî hene. Em li gel hemî aliya çawa heqê miletê kurd di pêşeroja Sûriye de bê piştrastkirin jê herwesa piştevaniya qediya me bibe di hundirê opozisyonê de, di hundirê lijna destûrî de. Ser van xala û hebûna hêzên Rûsya di deverê de, di menatiqê me yê kurdî de çawa karibe metirsîk heye ya miletê me ji vegera rijêmê. Yanî em Rûsya agedar bikin ku metirsî ser miletê me tune bi di heger vegera rijêmê yan ew hêzên navdewletî yê heyî hêzên Emrîkan in, yê Rûsan in, yê Tirkiyan in. Yê rejîmê ne. Baş birêz Mihemed dixwazim tu li gel min bimîne ez ê dirêjahiyê bi nûçeyên xwe bikim û car din ez ê vegerim cem te. Baş. Li bajarê Girê Spî Rojavayê Kurdistanê mayîneke çandî teqiya di encamê de sivîlek hate kuştin. Jêderên xwecehî ji nava Girê Spî carkê re ragihandin ku li derdora sayloya bajarê Girê Spî Rojavayê Kurdistanê mayîneke çandî teqiya. Heman jêderê diyar kir ku di encama wê teqînê de welatiyekî sivîl canê xwe ji dest da. Belê temaşevanên hêja careke din ez ê vegerim cem mêvanê xwe Birêz Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê. Birêz em ê vegerin li ser hebûna hêzên Rûsî li Rojavayê Kurdistanê û dawîn civîna Bogdanov li gel ENKS'ê. Ji ber çi di vê demê de bi taybetî niha Rûsyê giringiyê bi doza Kurdî dike û piştevaniya Kurdan dike? Yanî berjewendiya wê di vê di vê yekê de çi ye? Dixwaze bigihêje çi? Rûsya hebû dewleteke giring e, hebûna wê giring e di hundirê Sûriya de. Her wisa Sûriya nisbetî Rûsya gelkî stratejî ye. Ji ber ku Rûsya di deverê de berê di Iraqê de bû, Iraq ji dest wê çûye, Lîbya ji dest wê çûye, Yemen çûye, mayê Sûriye. Eke heger dewleteke bihêz wekû Rûsya ku ji Sûriyê jî derkeve, ji Rojhilata Navîn tevî derket. Rûsya hebûna wê di Sûriyê de yekê cih girtiye û wê bimîne. Mana wê tesîreke wê li ser rejêmê jî heye. Kare ku rejêmê bide qebûlkirin bi mafê gelan, mafê netewan ber hinek Rehetî bo aliyê pêkanîna distûra ku Sûriyê bê danîn. Her wisa dewletê dinyayê hemî jî çavnêrin ku Rûsya karibe rolekê li gel rijêmê ji bo prosesa siyasî di giştî di Sûriyê de bi rê ve biçe. Her wisa mesela distûrî çawa bi rê ve here. Ev giringbûna Rûsya nisbetî qediya me wekû miletê Kurd jî gelekî muhim e û Rûsya taybetmendiya wê hinekî derbas dibe mijara siyasî. Amerîka belkî bes meseleyê eskerî û berjewendiyê xwe diplomasî tenê Rûsya hinek heqê netewan, heqê pêkhata jî di gumanê wê de heye û nêrînê de heye û kare rolekê giring bilîze. Baş e, hin alî hene dibêjin Rûsya bi vê pêngavê dixwaze Kurdan nêzîkî rejîma Esed bike. Her kes dizane ino Rûsya piştevanê sereke rejîma Esed e, dixwaze tevaya navçeyên Sûriyê bixe bin kontrola rejîma Esed de û niha bi vê pêngavê radibe wekû nimûne jî Idlibê niha tevaya bajar û bajarokên Idlibê dikeve bin kontrola rejîma Esed de. Di heman demê de piştevaniya Kurdan dike, dixwaze xwe nêzîkî Kurdan bikin. Heta çi radeyekê Rûsyê cidî ye û kare daxwazên ENKS'ê bi cî bîne. Ez xwe pirs ev e. Rûsya dibêje xwe bikin yek wekû Kurd û li gel rejîmê danûstandinê bikin ji bo heqê Kurd e. Ev e wekû tiştekî siruştî ye, tiştekî tebîî ye ku nêrîna xwe bikî yek û li gel rejîmê. Lê îro roj wed baradoxê Sûriya ne ew e ku ne rejîm desthilatdar e li ser hemî erda xwe ku karibe heqekî bide, ne rêkeftina kurdî nêzîkî hev e, ne Rûsya nikare bibe garantîdar, nekare bibe damin ji vê mesela here hema her axaftinek e yanî. Heger bibe damin, heger bibe piştevan, Rûsya em dibînin karin rolekî bilîze li gel rejîmê, heqê miletê kurd, heqê pêkhatên Cuda cuda di Sûriyê de bide qebûlkirin li gel rejîmê. Em vê daxwazê ji Rûsya dixwazin, bibe garantîdar, bibe daxtekê li rejîmê bike ku bihêle bero heqê miletê me ber qediya kurdî em zanibin em miletek in ser erda xwe jî em ne nuh de opozîsyon in. Em ji 62 sala ve xebata me berdewam e ji bo maf û hebûna gelê me, bo maf û hebûna gelê kurd. Heger Rûsya Karibe rolekî vê bilîze û dikare yanî dewreke wê heye û giringî û em giringî lê dinerin no Rûsya karibe tiştekî wiha bike. Eger bibe garantîdar em ê karibin nebe yanî di vê qonaxa de bes bêjin ser hev de werin û herin li gel rejêmê em jî jêr dibêjin va em li gel rejêmê mufawada dikin gel desteya danûstandinê jêr çavdêriya navdewletî de Encumena Niştîmanî Kurdî beşek giring e beşeke serbixwe ji opozisyona Sûrî Li gel rejêma Sûrî giftigoyê dike li cêr çavdêriya navdewletî de. Em hêvî ne ku van dewletê he, Rûsya û Yekîtiya Ewropa û herwesa Amerîka piştevaniya me bikin di wê distûra Sûriya ku bê danîn ew danûstandina ku di wê desteya danûstandinê ku bi rejêmê re karibin piştevaniya qediya me bikin, piştevaniya miletê me bikin. Li her du riya Rûsya muhim e. Yanî di cihê desteya danûstandinê de jî herwesa taybet êkser jî direct li gel rejêmê jî. Heger em hewl den ku Rûsya karibe rolekî wiha rabe, ku rolekî wiha rabe em ê yanî wekû dewleteke giring em lê dinerin. Em danûstandin û peywendiyê me berdewam in li gel Rûsya jî û gel hemî aliyên navdewletî ya Rûsa, Amerîka jî wa jî û em ji hemiya jî dixwazin mebesta me yê sereke Ke heqê miletê me ye, çareseriya siyasî ve giştî di Sûriye de ye, prosesa siyasî di Sûriye de gi çawa bi rê ve here û çawa bigihe qonaxeke baş ku ev miletê Sûrî bi giştî di vê tengaviya he gi derbas bike. Baş birêz, em ê li ser yekbûna helwêsta Kurdî jî rawestin. Tevaya aliyên navdewletî, welatên zilhêz, çi Brîtanya be, niha Rûsya jî ketî ser xetê, Amerîka jî her car daxwaza yekbûna helwêsta Kurdî dikin. Doh Bogdanov jî behsa giringiya yekbûna helwêsta Kurdî kir wekû şertek dît heta ku piştevaniya Kurdan bikin. Ji ber çi? Heta niha gavek cidî ji bo yekrêziya navmala kurdî û yekbûna helwêsta kurdî nehatiye avêtin. Sedema vê yekê çi ye? Ême wek Encumena Niştîmanî Kurdî em ceddî ne û em me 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 pêwîstî pê heye ku yek helwêsta kurdî çê bibe ji ber ku ew weqa sal xebat e. Xebata me hemî ji bo heqê miletê me ye û heqê miletê me gelval aniya yekrêziya kurdî ew hêza herî xurt e ji me re û piştevanîkê herî xurt e ji me re ge kêşeya me cih bigire li nav aliyê navdewletî her wisa li gel rijêmê û gel hemî û heta li gel opozisyonê. Em ceddî ne lê heta niha îro mesen ev van salê derbas bûyî teva aliyê dî PYD û menzûma wê nêzîkî vê mesela hene, nêzîkî vê mijarê nedibûn û ne ji wa re gelekî xem bû yekgirtiya Kurda. A niha aliyên navdewletî pişarekî li wa dikin. Amerîka dozekî dike, Rûsya ew jî gihane rêkî girtî ku nema karibin tu ew teweccuha wa, ew siyaseta wa nagihînin tu rehnaya, eger ne bi yekrêziya Kurdî bi ku karibe tiştekî qizinc bikin. Ser vê yekê Amerîka jî dibîne yanî tiştekî giring e ku Yanî yekrêziya kurdî çêbe ji bo xatirê kurd bi yek helwêst bin li gelbarî opozisyonê, li gelbarî aliyên navdewletî, li derbarî rijêmê. Ser vê esasî vê de divê ew terefek cidî bê xuyakirin. Encumena Îştîmanî Kurdî bi cidiyet em teamulê vê dikin, me pêwîstî pê heye û me hacet pê heye. Terefê dî ji ber ku berî niha hinek rêkeftin çêbûbûn û binpê bûbûn û bawerî hinkî kêm e. Ew heta kî derecê em bibînin ku ceddî ne. Ew ceddiyeta wan me hinek xalê wekû mena xatin wekû esposfîrekî bê xuyakirin. Heta niha ew xal jî pêk nehatine lê wek bê gav in Wekû hinek hewl didin, hinek pêngavên cidî hatine avêtin di van xalê he de. Em binêrin ew danûstandin, diyalog, heger ser nêrîneke xuya bi, zelal bi, heger ser xarîta terîq yanî xarîtayek hebe ku em zanibin em ê ji ku bigihin kû dê, em zanibin em ê çi xala behs bikin. Ême em me berê jî helwêsta me diyar e û zelal e em dibêjin ew xalê ku lazim e em pê ve danûstandinê bikin rêkeftineke siyasî, îdarî, leşkerî hevbeş bi. Yanî rêkeftina Dihokê bingeh bi. Rêkeftina Dihokê tifaqeke siyasî, îdarî, leşkerî bû, tifaqeke şeraketeke heqîqî da xuyakirin û ewa binpê kirin û jê baz dan. Eger cardî lê vegerin ser ser wî esasekî wiha wê îtîfaqa berfireh ku em karibin ser hemî xala danûstandinê bikin, Encumena Niştimanî Kurdî ceddî ye û di van qonaxê bê de nêzîkayê de me berî çendekî çend rojekî me zehra mesela Wezareta Xaricîya Amerîkî jî dît li hundir de û ew jî hewl dide ku pêngavên ceddî bên avêtin û ino ew dibêjin terefê dî amade ye ku hûn çi bibînin Wê yanî ber û wê wê ceddî bin di va qonaxê he de, di va merhela he de û em karibin em jî hez dikin ku heger danûstandina me çêbe jêr çavdêriya alîkê aliyên navdewletî be. Amerîka gelek guhdanê li vê meselê dike. James Jeffrey jî digot me dext li me li terefê dî xwestiye ku nêzîkayê li we bike û evane heger dixwazin bên hey'a tefawudê bên nav opozisyonê rê nîne ji wa re illa di riya Encumena Niştîmanî Kurdî re bê. Encumena Niştîmanî Kurdî jî dibêje ser çava bes ewilî em şeraketekî ser erdê. Ew nabêjin erd destê me de ye û îdare destê me de ye û ka em ê bê bibin şirîkê aliyên navdewletî ye. Na ew divê rêkeftineke ewilê çêbe cedî li ser erdê. Ew rêkeftina cedî çêbe. Me berê jî rêkeftineke bi nav me de hebû ku kî ji me di aliyên navdewletî de hazir bi Ji dêl hevdu ve em eynî temsîla Kurda teva bikin li aliyê navdewletî û di nav opozisyona Sûrî de bo pêşeroja miletê Kurd û ji bo qediya Kurdî. Ser vê esasî ez dibêjim niha zemînekî baş derfetekê heye. Dewletê giring wekû Rûsya, wekû Amerîka, wekû aliyên heta opozisyonê tev de çavnêr in ku nû gavek çêbibe ku miletê me ji vê tengaviya he derkeve. Ser vê esasî em dibînin ew rêkeftina me li gel Hemahengiya Sûrî û Tîlafê jî ku em karibin wan xelkê Serêkaniyê mihacira vegerênin cihê wa xelkê Efrînê û yê her wesa yê Til Abyadê ev zehmetiyê ku li ser miletê me em hêdî hêdî Vê tengaviyê ser miletê xwe re. Baş e birêz Kamîran Haco wek hûn hat nûçeya me ji di hevdîtinê hevdîtinê de jî hate diyarkirin ku pêngavên ku PYD di dema dawî de davêjin pêngavên erênî ne bi taybetî însiyatîva Mezlûm Kobanê ya vê dawiyê û got di rojên bê de. Wê nêzîkbûnek yan jî yekbûna helwêsta Kurdî wê dirûst bibe di navbera we û PYD'ê de. Ne bi tenê aliyên navdewletî yan jî welatên zilhêz daxwaza yekbûna helwêsta Kurdî dike. Bêguman miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî daxwaza wan ev e ku nêzîkbûnek di navbera we û PYD'ê de çêbibe. Yanî gotina te yî talî di rojên bê de wê yekbûna helwêsta Kurdî wê çêbibe di navbera we û PYD'ê de? Nêzîkbûnek navbera we û PYD'ê de wê encam bide, were encamdan? Û got, Em ceddî ne û em hez dikin pêngavê ceddî jî hebû. Çi çi gaveke ceddî ji aliyê PYD'ê ve yan ji aliyê Qesedê ve, niha Qesedê raştiye vî mîlefî, ji aliyê Qesedê ve çi gavek çêbe em bi pozîtîf dinirxînin û em bi îcabiyet lê dinerin û em ceddiyet lê dinerin. Çi gaveke bê û em jê re amade ne û em jê re ceddî ne. Û me berê jî digot destê me dirêjkiriye û sînga me vekiriye û dilê me vekiriye ji bo çi gava ku helwêst Yek rêziya miletê Kurd, yek helwêstiya miletê Kurd çêbibe û ew berjewendiyê me tê de hebin û hêzeke ji me re yê dereca ewil berî ji xeyrî me re be. Çi gaveke cedî li aliyê Qesedê hebe, heger di bin zirûfê dewlî de bin, heger di bin çi vê menaxatê ku niha çêbû bibe em jê re amade ne. Belê, gelek spas ji bo mêvanê me birêz Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê tu îro mêvanê me bû. Zor spas ji bo amadebûna te. Wezareta Berevaniyê ya Rûsya kurtevîdeoyek ji bajarê Me'aretun Ne'man belav kiriye. Tê de diyar dibe çawa dewriyên Rûsî di kolanên bajêr de têne encamdan. Piştî ku bajarê Me'aretun Ne'man yê gundewarê Idlibê ji aliyê artêşa rejîma Sûriyê û bi piştevaniya Rûsyê di operasyoneke leşkerî de kontrol kir. Roja Çarşemê Serkirdayetiya Giştî ya Artêşa Rejîmê ragihand, yekîneyên wê êdî dest bi pakirina hejmara gund û bajarokan Li başûrê gundewarê bajêr ji terorê kiriye di nav wan de bajarê Me'aretun Nu'man. Doh ber êvarî dewriyeke zirîpoşên Emerîkî li gundekî devera Koçeran li herêma Dêrikê birêve çû. Li gor kurtevîdeoyekê bi destê arkê gehiştiye, dewriyeke Emerîkî ku ji çend tank û zerîpoşan pêk dihat, di nava gundê Elî Gamêş yê bi ser devera Koçeran ya herêma Dêrikê ve çûye. Her çend rojan dewriyên Emerîkî, Rûsî, pêştir yên Tirkî jî li navçe û gundên ser bi herêma Cizîrê ya Kurdistana Sûriyê ve hat û diçû yan jî hatûçûn dikirin û carinan rastî hev jî dihatin. Belê temaşevanên hêja em ê li ser dawîn yan jî em ê li ser rewşa Sûriyê bi giştî û bi taybetî dawîn pêşhatên rewşa Idlibê rawestin. Ez ê vê mijarê li gel mêvanê xwe Mamoste Farûq Hec Mistefa rojnamevan guftugo bikim. Ew jî niha li stûdyo mir amade ye. Mamoste tu bi xêr hatî. Em ê ji dawîn pêşhatên rewşa bajarê Idlibê dest pê bikin. Niha rejîm roj bi roj pêşve diçe, pêşveçûnan bi dest xwe ve tîne. Bajar û gundên bajarê Kobanê bibûre Idlibê û gundewarên wê kontrol dike, dixe bin kontrola xwe de piştevaniya Rûsyê. Tu çawa li van pêşhateyên Idlibê dinare? Bi rastî sê çar yanî tişt hene. Yek jî te dî emeliya destûrê sekinî. Îzen Em li ber guhartina lîskê nin. Yanî dibê qewaidî lu'ba vê re erebî dibêjin were guhartin. Belê. Mixabin hêzên me siyasî yan eskerî yan ew qewaidê lu'be bi bi şer yanî bi şer ew dikin. Heta niha şer ew ya navnîşana esasî ye di Sûriyê de. Em bibêjin nuqta di diya girêdayê bi mesela em five yanî ew riya vir bê em five riya Rotko ye aha li Heleb diçe Şam û ew jî saleke nîzam dixwaze. A sisiya mersela Cebhet Nesra Yanî ew ya jî tê de. Lê va tiştî hane rejîm dixwaze wa bibe lê nebe em her du di kêlek vê tiştin hene. Yek jî yebdû ino heta niha ti afaq û ti ew ji ne xuyayê ku ev Bakurî Sûriye bivê bikin dest rejîmê. Rejîma heta xitwakê pêşta herê rast e lê wa bisekine. Hîro tedî tehdîda reîsî Tirkiye yanî serokê Tirkiye got got ku fî hal yanî nesekine we eme şerekî vekin. Ew şera tê xuyakirin ne li Idlibê we vekin we li Heleb vekin. Tê xuyakirin ku serokê Tirkiye û serokê Rûsya ev îtîfaqa berê navbera wan de Mersela no Heleb bira bivê a rejîmê û wa bakur ê wan bê û wa Idlib kes nêzikî nebe Idlib û teman gundewarê ê Hemayê tê bi rastî jî mumkin ew îtîfaqîya hilweşiya bê yan jî bi manê nêzikî hilweşiya bê lê Erdogan û Tirkiye timehiyek xwe heye ku Heleb bivin. Heleb tedî deh roj ne di bin bombaya de û di bin lêdanê de, lêdanê qesb û ew. Em ditirsin ku yanî şer bîtir fere bibe, Heleb jî şeml bike. Tedî vê talê Heleb hebekî hat îstîqrarkirin, miletê me, xelkê me çû çi ji Kurdaxê be çi ji Membucê û Kobanê biçûn zarokê xwe birin wir û nidan yanî bîmane jiyana xwe ne ava kirin ew ya tesîreke mezin li ser jiyana xelkê dike. Emrîka jî kete. Baş birêz ez axaftina te birim. Pirsek di vir de heye. Te got bêguman rewşa ku Idlib niha tê re derbas bo pêşveçûnên ku niha rejîm dest xwe ve tîne. Bi nerîna te bandora rewşa Idlibê Li ser her du bajarên Efrîn û Kobanê bi taybetî wê çi be, wê çi bandorê li van her du bajaran bikin? Bi taybetî ku niha Kobanê yanî di di rewşek aloz de derbas dibe, alozî peyda dibe, metirsî li ser jiyana xelkê heye. Ez Mesela Efrînê ew ê bûyê bûyê tiştekî dî. Yanî bi rastî belkî tehdîdek ne tehdîdek yanî nêrîneke ne Rûsî ji Efrînê başqa re hatî çêkirine. Mesela nobînê ku Tirkiye û û Rûsya tedî ev dewriyetê mişterek çêdikin. Tê xuyakirine no Rûsya dixwaze xwe vegerê Rûsya yanî şirtê eskerî Rûsya vegerê Efrînê vegerê Efrînê li kêlek Tirk wa tê de bin. Hîn merhela gerek e yanî heta pêş şeş mehe dînê divê em qala Efrînê pir nekin mersela vegerê wê. Mersela Kobanê em werin. Bi rastî Kobanê di songiya yanî netîceya di îtîfaqîyan e. Îtîfaqiya Tirkiyê û û Emrîka û îtîfaqiya Tirkiyê û Rûsya. Û îmzekirin ne îmzekirin erêkirina Qesedê jî li ser seknandina şer yek jî no Kobanê were parastin û herêmên hane ê Rojhilatî Serêkanî jî were parastin. Ku em ji xwe re wenî ber çavê xwe din, tiştî hanî ku yanî îtîfaq li ser bûyî heta riya rot ku em nêvê dikin tedî vê talî jî derket dibê emfor ên riya emfor. Ew riya emfor heta niha Tirkiyê negihîştêkî. Lê tu werî heqîqet afaqê tefahumê navbera Rûsya jî û Tirka û navbera Tirka û Emrîka ve wa hudûdê xwe yî ê ê başûr li wê herêma hane di navbera Serê Kanî û Girê Spî wa infor be ye. Ku heta niha ne Emrîka û ne Rûsya û ne rejîm jî û teban hêzê Qesedê jî li wê derê berxwedanek mezin ne ber yanî bi mane rûyî Tirka disekinin ku negê wê rê û hîn pir gund hene di hundirê wê herêmê de jî Ebû Rasên ale sebîl mîsal yanî Hîn dest Qesed e Qesed de ye. Hîn va mersela bi serî nebê we çawa erê Kobanê. Rast e. Ku derkeve ji Tirka re yan ji xeyrî Tirka re ku Kobanê bivin. Ez bawer dikim yanî saetekê jî xwe paşta nadin ku ku dest wan derkeve. Lê di tefahumatê elemistewa Tirkî û Emrîka û Tirkî ew her du dewlet jî tedî serokatiya alemê ye. Hemû dikin Kobanî ne tê de ye. Xeter li ser Kobanê ew xetera tune ye. Rast e. Do jî ji min hate pirskirin sehviyekî ecnebî. Yanî tu metirsî li ser xelkê Kobanê tune ye binerîna te? Na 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 ez bi xwe nabînim û ev tehsînatê niha dibin sê çar nameyek xwe hene bi rastî namak ne bes ji bo Tirkiyê tenê ye ez bawer dikim heta ji bo rejîmê û ji bo Rûsyayê jî ji ber ku yanî ewana jî dixwazin rehet rehet her cihê xwe di di Kobanê û di Rojhilatî Serê Kanî de çêkin Rûsî jî û rejîm jî. Ewna yanî hesaba dikin mumkin rok ji roa îtîfaqat ew nebe û tedî cografyek Kobanê cografyek yanî pir e ew e yanî bi mane nerm e ti çiyayê mezin lê tune ne û ti feydên mezin lê tune ne û bi talî ev mêrkana yên tehsînatan dikin. Ewna ne mueşerek e ne îşaretek e ku Herbek tê we vana xwe ji herbê re hazir dikine. Bi rastî jî her xelkek jî niha em di zerfê herbê de in, her tiştek mimkun 24 saeta were guhartin. Lê gorî meteyetê nêv yanî wanî em dixwînin ez bawer dikim wa ji ji Tirkiya re yanî Tirkiye re ne mesmûh bê ku Kobanî bibe yek jî. Esbab çi ne? Esbab ev îtîfaq her du îtîfaqî yek. Êdî diya Tirkî ku kê were bive bi dayê dihat dibir bi şer'iyeke wetenî dihat dibir. Yanî bi şer'iya wetenî çi ye? Ez mabênî di qosa jî ke. Ez nabîm wetenî nin. Bes ew ji enasirî muaredeyê dibirin. Got ketaîb ma ketaîb fesaîl didane ser hev di, digot ev muarede ye we bi talî em na nizam çi ne û dibirin. Hîro ev na bûne ereb e. Hîro efwan hîro ev na bûne murteziq e. Yanî ev na ne maydana şer'îya wetenî. Ey yekî ku kê were ji vana darina Idlib, Lîbyayê ye. Yanî ji vê ji van kesên hane ku hîro dibin yanî serê Kanê û Girê Spî birine û Efrîn birine û û û Cerablus û û û Bab û ew ev na murteziq in. Yanî ji van dibine Lîbyayê. Yanî ew şer'îya wetenî hatê derbkirine, hatê te'ankirine. Kirin. Baş e birêz, bi rastî gelek pirsên min hene dixwazim arasteyî te bikim. Heta ku çareserek siyasî ji krîza Sûriyê re neyê danîn, Bêguman wê rewş bi vî rengî bimîne. Niha tiştên ku li Sûriyê rû dide, çê dibe şer, ceng e. Şer û pevçûn berdewam in. Pirsa Sûriyê bi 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 şer tê çareserkirin, bi riya leşkerî ve tê çareserkirin. Hevdemî ku aliyên navdewletî bi taybetî welatên zilhêz bi berdewamî dibêjin çareseriya Sûriyê divê bi çareseriyek siyasî were çareserkirin yan jî krîza Sûriyê bi dawî were bi riya çareseriya siyasî. Tu çawa li vê yekê dinarî? Niha binêr, yanî di nêrîna alemê hemû we de, Umma Mittehîde heta ew dewletana çareserkirina a Sûrî, yanî pirsa Sûrî, ew ezma Sûrî, ew yanî ev halê niha em tê de siyasî ye. Lê Lê berovajî jî vê yekê birêz. Ji ber ku ku ne siyasî be wa biryara yanî wa biryara ji bo cengê derxistana. Di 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 pênc çar ew ya heta yanî jê re xetewat jî bê li kirine. Mersela pirsa destûrî ala sebîl mîsal yek ji navnîşana a a çareyên siyasî a esasî û hîro jî kar ji ber ve dibe ye. Ev Karên hane leşkerî dibin ê ê em bibêjin girêdayê bi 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 hemlatê eskerî yan bi bi hicûmên hane ew bûyî ew ya bi rastî karekî xar ji em yanî îtarî yanî qeraratê diweliyê û umemî ye û ew ya yanî tesîreke mezin ne li bes Sûriyê tenê dike heta li ewa etrafana jî dike. Yanî rehet rehet muarada hêza xwe gelekî kêm dibe. Çiqasa ku xwe didin ser Kurda yanî Kurd jî tedî. Bi nerîna te krîza Sûriyê wê bi çareseriyek siyasî were çareserkirin yan jî yan wê bi çareseriyek siyasî be? Krîza Sûriyê wê bi dawî were? Siyasî çareseriyek siyasî em di sê xetewat jê re hene. Xetwa yekê dibe va celsatê ê destûrê were rûşkandin. Ê di diya dibe dobeke dîn mufawdat were kirin. Ê sisiya em darin kongrekî Wetenî am, tê de ew kongra yanî bi mena ji bo riayeta merheleyê întîqalî bike û a çare em dikevine întîxabata û pê re em dikevine mersela îslah muessesat yanî çar pênc xetewat hene em bikin. Ev lîskên eskeriyê niha dibin. Ev lîskana ji bo bes qewaida lu'ba tê diguherine û haceteke yanî muqawemet el-quwa cem etrafan e. Muarede ber xwe dide, mixabin yanî muarede jî bi edaekî ne meqbûl ji ber ku yanî xwe teslîme tirka kirin bi şeklekî temam û tirk jî gorî meslehetê xwe dike teban kes ji bo çavê me re nake yan ji bo ji me re hez dike yan ew dike mesleheta xwe kurdê wê ew ê bike yanî rehet rehet ev mersela Horanê û pê re Ğûta û pişt re gî hatin kirine Idlibê û Idlibê jî Cebhet Nesra tê de ye û hicetê Cebhet Nesra tenzîma îrhabî ye febitalî hicetekê dide hikûmeta Sûrî yanî ku muheq e ne muheq e lekin hicetekê dide ku tenzîmeke îrhabî heye em li tenzîma îrhabî dixine. Tabî em ke Kurd mesleheta me ne hilweşandina Idlibê de ye yanî Em bi hileke dînê re in. Yanî ev şerî hanî rejîm didî xelkî me yê Idlibê dike. Ev şera modan e. Dibe em didî vî şerî bin. Çimkî dehayê xwe xelk in. Teswiyek were çêkirin di xilalî ev îtîfaqiyet yanî ev tefahumatê hane li Astana tê çêkirin. Mersela xefd tes'îd e. Dibe xefd tes'îd bê çarak bere çaraka emelî ji va tenzîmatê îrhabî re Ê li Idlibê û gundewarê Hema dibê jê re û yê Helebê dibê jê re dîbana. Baş Nehî bi birêz. vî rengî temenê xwe Baş ew e diho pêr 400 ji kerema te. Gelek belê gelek danûstandin ji bo Sûrê hatin encamdan çi wek te got Estana be Sûçî be ji bo deverên kêmkirina astê şer û vî şerî rawestînin. Eger em behsa danûstandinên Cinêv bikin yan jî gerên Cinêv. Gerên Cinêv feşel anî bi ser neket. Niha jî gera Komîteya Destûra Sûrê ya Pêşerojê jî Hate rawestandin gerin wê rawestiyayê. Bi nerîna te bi vê rawestandinê desteya danûstant yan jî dikarim bêjim Komîteya Destûra Sûriyê feşel anî ya na yan wê berdewam be Na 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 di ev gerên xwe de di rojên bê de? Bi rastî şaş e ku me re yanî tiştekî hîn li rê de ku me re bê feşilî. Ne emeliya siyasî feşilî. Û ne li Cinêv feşilî û ne Komîta Destûrê feşilî û ku wexta emeliya Cinêv yanî eslen Cinêv çêbû ji ber ku yanî rewşeke aloze heye yanî bibêjin yanî ezmak heqîqî heye û di wê ezmê de ku wexta dest pê kirin zanin dike tehediyat çêbibin û zanin ne deh celsa û 20 celsa de weva mesela pirsa Sûriyê were Baş, hevkirine. pirsa min î dawî ji ber ku dema me nîne birêz. Di çarenivîsa Destûra Sûriyê ya pêşerojê tu çawa dibîne? Bi kurtî ji kerem. Ez dibêm ne ne ro ku di diya de wa xelas be û ez dibînim hîn nih me gava sifteh yanî bê mane avîtiye û gava sifteh jî hîn navîte avîtine esla hîn hîn gav natine avîtine dibe em li ber çavê xwe din bîtirî salekê bîtirî salekê hema elel eqel lê di wir de dibe karin cidî werin kirin Karên cidî siyasî û li ser mistewa civakê were kirin û li ser musalahatê daxilî jî werin çêkirin heta ku ku ev çar yanî bi mane çarnivîsa destûrê pêş keve û nefsa a xelkê me yê Sûriyê jî. Belê gelek spas ji bo mêvanê me birêz Farûq Hec Mistefa rojnamevan tîro mêvanê me bû zor spas ji bo amade bûna te. Spas. Belê temaşevanên hêja bi awayekî rasterast dê biçim cem nûçegihanê me Dara Ebdo ji bo wergirtina dawî zanyarî li ser rewşa Hesekê bi giştî. Dara hevdemê te baş be, çî nû li cem te heye derbarê rewşa Hesekê? Kerem bike. Dema te baş be Lîlav. Ji xwe îro li bajarê Hesekê ji doh de yanî rewşa va gelkî sar û baran jî berdewam bi. Bi rastî yanî ev rewşa ba jî helwesta xwe rola wê heye gil çûn û hatina yanî leşkerî a meydanî. Bi geştî dibêjim yanî wekî rojane hebûna leşkerên Emrîkî li bajarê Til Temirê berdewam e bi taybet li dewara bajarê Til Temirê ew deware Hukm dikil riya guherê Enfor û riya guherê Serêkaniyê û riya guherê Hesekê ji xwe yanî yanî wek kelema çêdikin li pêşiya derbasbûna hêzên Rûsî Emrîkî. Wekî din çûn û hatina a hêzên Rûsî bi rastî van di sîroja pir hene bi taybet ji riya Til Temirê û Zirganê û Dirbêsiyê yanî rojane gera wan heye li ser vê riyê. Yekcarna ji Qamişlo tên, ji Qamişlo ne riya duwelî. Riya ku dihere Amûdê, ji Amûdê heya Dirbêsiyê ji wir xwe digihînin Zirganê heya Til Temir vedigerin. Zêdî wilo derbas nabin ji ber çi Emrîkî kelema li pêşiya wan çê dikin. Dengê teqîna yanî gelkî kêm e, tune yê bi taybet li gundewarê Til Temirê. Li Zirganê yekcarna dengê doşka têne dengîn yanî rojane bes wekî din dikarim bêjim yanî rewş aram e ti teqîn tune ne. Wekî din yanî tiştê anha wekî Emrîkî yanî haziriya xwe yê nuh dikin ku Ku navendek leşkerî wek cara yekemîn li bajarokê Tilibrak vekin. Ew bajarokê Tilibrak dikeve ser riya Hesekê û Qamişlo. Wekî din ji xwe ji doh ve yanî Nêzî 50 yanî hafîlê ê lojistî ji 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 Kurdistanê ji ê Emrîkî ji Sêmalka derbas bûne. Ew alîkarî jî ji xwe bi taybet hatiye yanî li Tilbêder ji bo navenda wan î Tilbêder jî û hem her wiha li bakurê bajarê Hesekê û ji bo ku avakirina Avakirina navendek leşkerî li bajarokê Tilibrak. Bi rastî yanî dikarim bêjim yanî tiştê tiştê yanî bi geştî ev in tiştê ku Rojavayê Kurdistanê li parêzgeha Hesekê. Nûçekanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê tu li gel me bû gelekî spas li ser zanyariyên ku te dana me. Rêxistina Zaxo ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya beşdarî di merasîma serroja şehîd Seîd Ehmed Eynê de kir ku li mala şehîd li bajarê Zaxo birêve çû. Şanda PDKS'ê bi serokatiya Hoşeng Semgemor berpirsyarê Rêxistina Zaxo ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Malbata Pêşmergeyê Leşkerê Roj şehîd Seîd Ehmed Seîd Eynê salvegera şehîdbûna kurê xwe yê şehîd li mala xwe saz kir. Bi şehîd Seîd Ehmed Seîd Eynê di sihê çileya 2015 an de di şerê rûbirûbûna rêxistina DAIŞ'a terorîst dema ku berevanî di ber xaka Kurdistanê de kir şehîd ket. Belê temaşevanên hêja ji bo ku bizanibin niha rewşa bajarê Dêrikê jî çi ye, niha zê berê xwe bidim nûçegihanê me Ehmed Sofî li gel me ye. Ehmed hevdema te baş be, derbarî rewşa Dêrikê çi nûcem te heye? Belê demê we jî baş be. Bi rastî rewşa Dêrikê wek hemû roj lê jixwe îro ji vê sibê ve baran e û roja înê xelk welê ew derketina çûn û hatin jî li Dêrikê û her wiha nav navbera gund û bajarê Dêrikê de nebûye. Lê tişta herî balkêş dû ew dewriya Amerîkî ku ji gundê Zixatê duwê ew rêk heye Zixatê û gundê Kengelo her wiha Elîga Mêşwa bi hevdû ve girê tê rêk bi xwe ax e yanî ne rêya çûn û hatina zêde ye. Dewrîk Amerîkî di wê dê re derbas bû ji pênc ton ew zerîpoşê Amerîkî pêk dihat ew derbas bû heta çiyayê Qereçox her wiha ew binkeyên wa li bajarokê Rimêlan heta wê dê çûn. Her wiha wek dî rewşa dî ya aborî Ew jî bi rewşa dolar ve girê daye. Hinekî dolar va sê çar rojê borî de hinek rawestandin pê re çêbûye. Yanî em karin bêjin bihayê dolar 1070 wereqa, 1075 wereqa di wan nava de rawestahaye. Lê ew rawestandin hema ew kelûpelê pêtivî yê jiyanê erzan nekirine. Ji ber ew aramiya ku em bêjin hema yekcar yan rawestê yan bilind bê yan nimiz bê hê hê ew jî diyar nebûye. Wek dî hinek tirs jî bi rastî li bajarê Dêrikê û nêv xelkê de wek raportekî li ser. ARKê jî her wiha hatibû belavkirin. Her wiha gotibû di şari'ê de jî li ser ev gotinên ku êrîşê Tirka li ser Tirbespiyê li ser Çelexe wa hinekî tirsê jî di nêv milet de peyda dike. Em karin bi kurtayî bêjin rewşa Dêrikê çi di aliyê siyasî de be çi di aliyê aborî de be bi vî rengî he derbas dibe. Belê gelek spas ji bo nûçegihanê me Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê tu li gel me bû zor spas ji bo zanyariyên te. Belê temaşevanên hêja bi vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe berî bi dawî hatinê careke din zê ser nûçeyan di bîra we dibînin. Kamîran Haco ragihand dê nêzîk gavên cidî û berpirsiyarane ji bo yekrêziyê li Rojavayê Kurdistanê bêne avêtin. Rûsyê piştevanê mafên Kurda di Sûriya nû de ye. Li bajarê Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê mayîneke çandî teqiya û di encamê de sivîlek hate kuştin. Dewriyên Emerîkî li gundewarê bajarê Dêrikê û yên Rûsî li gundewarê Idlibê bi rê ve diçin. Bultena demjimêr şeş ya taybet Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ji we re hate pêşkêşkirin. Her şad û bextewar bin.